Anha em li bajarê Hesekê ne li taxa Til Hecer li dewara Kenîsa Aşûriya. Em dixwazin tevgera xelkê bişopînin li vê taxê. Destpêkê em ê bi kesekî ji vê taxê re biaxivin. Ji kerema te re em dixwazin tevgera xelkê tu ji me re bişopînî. Tevgera me li bajarê Hesekê Til Harimê Tara Til Hecer tevgerek xweş çûn û hatin heye û mihelatê me vekirî ne û em dibêjin ji kesê me yê ji derve re tu ew mesela ge bê êşandinekê em tên dêşin tune ye. Wellahî buhabûnek heye yanî mesela me kar jî tune ye kar jî tune ye. Herêmê me ji di malê xwe de ne ji roja ewil de yanî hene Derketin bi alî Qamişlê de anaka bajarê Tara Meyt El Hecer xelk ji lê vegeriyayîne û xwedê wek tu ji xwe dibîne bi kamîra te dimeşin mehelatê me jî vekirîne. Ez spasiya te dikim. Va xortek li vir heye ji kerema te re bes piçkî nêzîk bibe. Em dixwazin tu ji me re bişopînî nerîna te wek xort. Ya din heger tu karibî ji me re ser zanîngeha Xwendevana ew çawa bûye rewşa wan anha? Xwedê wedayê Hesekê anha baş e û em hêvî dikin xelkê me yî çûnî jî vegerin ji ber tiştek nemayî û ser a zangeha a camiata alî kulliya iqtisad û adab nemayî û hendesê nemayî anha tulab li kulliyatê zîraa û elûm diqedimînin înşeallah anha di duê mehê wê Cemaetê me giş bên viyarê bikarin îmtîhanatê xwe li vir biqedimînin. Û wekî din tiştine tulab çûn û hatin yanî êg malayê li Qamişlo digere Qamişlo û vedigere û ê Hesekê li Hesekê dimîne. Spasiya te dikim birayo. Birayo kerem bike vir diwere. Ez dixwazim wek pêdiviyên jiyanê, kirîn û firotin, bazirganî çawa yê vê dema dayî wek îro? Berî ez qala bazirganiyê bikim û kirîn firotinê bikim, ez dixwazim ser rewşa Hesekê bi şêlekê am biştanim. Hesekê bi şêlekê am cihê di baş e û tarê me Kurda hîn ji gişa paqijtir û hatine parêzkirin teqrîben baş e, meqbûl e. Bes qereqek am wilo bi şev cem alem heye, em dixwazin ev qereqa meztir nebû, bira biçûk bibe û alem bi va vedigerên û alem bi şiûrekî hebkê eman û itminan li cem wan çêbûye û tevger baş û sûk baş e. Bes hebkî milet gazinê gelkî ji buhabûna mewada dike. Zêdî îmkaniyatê wan e. Qeweta milet nake ev buhabûna dibêje sîwan keskayê be, sîwan xwarinê din be, ew sîwan nan be. Qeweta milet nake vê buhabûna dibêje. Û em dibêjin lakin bi şeklekî am milet nema ketî heyra kirin û firotina gelkî qasî buhabûnê. Ji emanê dixwaze bêtir. Ji xwarina xwe em dibêjin înşallah eman ro bi ro xweştir dibe û roj paqijtir dibe û xasin tarê me kurda rewşa me hîn xweştir bi înşallah û çi dibe em de ji vê qeleqê û ev wesaîlê elamê ku tedxîmê dikin meselê û tişta mezin dikin û birevin û wilo bikin wilo bikin em dixwazin va milet waî bi ji vî mewduê hanêr ji ber va gelkî muhim e ji bo miletê me penaber nebe û koçber nebe û dernekeve ji derve îstînadin ser ştealê alem û ser galgalê alem û dibêjin gelacî û vana ê teveviyê gelkî pir in. Em dixwazin guh van tişta nekin înşeallah xweşî pêş de yê ne paş de yê înşeallah û spas ji we re û saeta we xweş û em wekî zor spasiya we dikin. Ez jî spasiya te dikim. Wek axaftina me û gotinêk xelkê taxa Til Hecer dan be, rewşa Hesekê roj bi roj aram dibe lê hînek buhayî di pêdiviyên jiyanê de hene.